Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro Silêman Çefîk e, xwedî û berpirsyarê giştî yê kovara Nûbiharê. Tu bi xêrê hatî bernamê. Ma xêrê da be ser çavan. Berî ku em dest bi Nûbiharê û pirsê xwe yî li ser wê bikin, yanî ji xwe ev demeke dûdirêj jî dema Silêman Çefîk tê gotin hema rasterast Nûbihar pê tê bîra merov. Lê min dixwest destpêkê çend pirsê di derbarê jînanîgariya te bikim. Tu niha li Stenbolê dijî lê berî wê yanî bi xwe ji Kurdistanê tu li ku derê ji dayik bûyî, ji ku derê yî, ji kîja herêmê yî? Belê. Em xwe eslê xwe em koçer in tevî em yanî piçekî malbata me belavela ye em bêjin ji aliyê ewkê ve aliyê Elêzê Mervê me hene aliyê Rihayê hene aliyê Diyarbekirê hene. Bi xwe ez li gundekî Çêrmûga Diyarbekirê hatime dinyayê. Heta 19 saliya xwe li wê gundî mame. Hê jî gundê me li wê derê ava ye Mervê me hene. 74a em çûne Mêrdînê. Li Mêrdînê 74a sala 1974 em çûne Mêrdînê. Li Mêrdînê me dest bi dibistanê kir. Dibistana heta anî em bêjin ya destpêkê û navîn û û lîse li wê derê min xelas kir. Bi piştî wê 84a 85a vir de ez hatim Stenbolê mekte dibistana em bêjin rojnamegeriyê min xwendiye. We hûn bi malbatî hatin Stenbolê? Na ez şexsê xwe hatim. Malbata me niha li Amedê ye. Li wê derê dijîn. Yani em 15 salan Mêrdînê man tabî nav me navenda Mêrdînê de. Wê çaxê em bêjin piştî wê jî ez hatime Stenbolê. Belê. Te li Stenbolê çi xwend, te çi kir? Em rojnamevanî xwendiye. Min dibistana zanîngeha Marmarayê de min rojnamegerî xwendiye. Navbera heftê û 85 û 89 de. Û piştî wê em bêjin li Stenbolê ez mame. Piştî got li Stenbolê ma û te rojnamegerî xwend, te dest bi karê rojnamegeriyê kir yan jî te jiyana te bi dû di çawa derbas bû? Dema me rojnamegerî dixwend tabî me weke mecbûrî me staj di TRT'ê de em bêjin di hin rojname de me em diçûn dihatin yanî bi wî şiklî. Weke karê rojnamegeriyê yanî bîlfîl ez nexebitîm ama yanî em çûyîn hatinê me û rojnama û Em bêjin TRT'ê de wê çaxê mecbûrî bû zaten weke staj me çêdikir. Piştî wê em bêjin yanî wê navberê de salekî du sal derbas bûn min leşkerî kir. Piştî leşkeriyê jî em me dest bi buharê kiriye. Çi hişt got yanî derbasî rojnamegeriya Kurdî bibe? Mesela tu zanî li Tirkiyê Kurdî qedexe bû, nexasim Kurdiya nivîskî wilo yanî dibe her gelek kesa dizanî bi kurmancî biaxivin bi Kurdî lê tu çawa bi ser Kurdiya nivîskî ve bû? Ê wele tabî em dema em yanî me xwe zanî nizanî li Mêrdînê jî wexta em zarok bûn biçûk bûn jî eleqa me bi ser kurdbûniyê hebû yanî ew weke tiştekî fitrî em bêjin yanî me ji însanê xwe ji gelê xwe însanê xwe hez dikir em li wê wextê de jî meraqa min li ser kurdî û li ser kurda Yanî zarokiyê ve hebû. Dema dibistan me li vê derê zanîngeh dixwend jî yanî nav saliyê berê salê nodî kurdî qedexe bû tabî. Feqet di kutubxane salê hefteyê de salê beriya salê heştî hefteyê de çend kitêbê kurdî hatibûn çapkirin. Di kutubxanê Îstanbulê de hebûn. Me wana peyda dikirin, me diçû dixwendin. Ya meraqa me li ser kurdî hebû, metnekî kurdî hebana, kasetê kurdî hebana me gudarî dikirin. Em bêjin ew tiştana bala me gelek dikişandin. Piştî 1991ê yanî dema ku me zanîngeh xelas kir li Tirkiyê qedexe li ser Kurdî rabû dewra Özal de. Maddekî hebû di wê maddê de yanî qedexe bi Kurdî hatibû qedexekirin. Özal ew madde rakir. 3713 maddekî wisa heye. Piştî 1991ê em bêjin ew qedexeya li ser Kurdî rabû şûnda wê çaxê em bêjin li Tirkiyê weşanên Kurdî derketin, dest pê kirin. Em bêjin rojname wê kovar wek wek kovar bi taybetî kovar û weşanxaneyê kurdî ava bûn. Me jî di wê demê de tabî Nûbihar ava kir yanî 92 diya de. Nivîsandina bi kurdî, rojnamegeriya bi kurdî yanî qedexekirina li ser kurdî jî hatibû rakirin. Te çawa dest bi vî karî kir, te çawa dest pê kir? Niha tabî wek min got yanî meraqa me li ser kurdî gelek bû. Em bêjin metnê kurdî, nivîsandinê kurdî Me di kutubxana de carna peyda dikir em bêjin kitêbên Bozaslan hebûn mesela em bêjin Mem û Zîn û Elfaba û Şerefname bi keçî Tirkî bû. Hinek kitêbê wisa Kurdî salê heftê hefteyê de çap bûn navbera heftê û heşteyê de. Ewana tabî me hinek jê xwendibûn hinek me mêze kiribû me elfaba Kurdî haya me jê hebû tabî. Feqet em bêjin weke zimanzan em bêjin weke em bêjin vê zimanî. Bi her awayî meriv bikar bikar bînin bi wî tarcî nebû. Yanî destpeke destpêka me. Yanî em bêjin ev weşanxane û kovar û vî xebatê me bi şiklekî ji me re bûne mekteb. Yanî bi rastî. Yanî em bêjin mesela destpêka Nûbiharê de yanî însanê ku di nav Nûbiharê de dest bi xebatê kirine ti kesî em bêjin weke bi awakî gelek pispor kurdî dizanî nebû. Yanî me zanî û ne me tenê. Yanî piyasa kurdî zaten wisa bû. Yanî mesela niha tiştek ez bêjim di salê nodî de carna metnekî me re rast dikir. Me ji hinka pirs dikir, wan ji me pirs dikir, me li nav hev de konsensus çêdikir, me metnê xwe wisa rast dikirin. Yanî wan salan de gelek însan hebûn ku mesela bibêjin kurdî baş nizanîbû ama îro bûne pisporê kurdî. Yanî metnekî kurdî te nîşanî wan bida wê çaxê bigota ka vî metnî ji me re rast bike. Ewana ne zêde bûn yanî çend heb însan hebûn di piyasa kurdî de mere dikarim bêje. Feqet îro ez dibînim ku mesela bi sedan kes însan hene ku xwe ser kurdî vebûne, ziman pêş de birine, gramerê gramerê zanin, em bêjin hevû di rexne dikin, kêmasiyê hevû di dibînin. Yanî gelek yanî va salên dawîn de bi taybetî kurdî di nav hinek nifşê ku ser kurdî eleqedar dibe. Yanî bi taybetî jî em bêjin ev nifşa ji hezarî yek e, ji 10,000 e, 20,000 e yek e, çi be ez nizanim reqamê reqama wê. Yanî mesela em bibêjin bi kurdî îro belkî yani mesela xwendevanê kurdî belkî 5,000, 10,000, 20,000 însan heye li Tirkiyê. Nav vana de mesela meriv kare bi sedî bîstê wan yani kurdî baş dizane. Kurdî em bêjin dinivîsîne, dixwîne, rexne dike, kêmasiyê hevû dibînin. Yani nav gel de em bêjin zimanê kurdî zêde belkî bi awakî ilmî belav nebû. Feqet nav wî însanê ku nifşê ku ser kurdî dixebite gelek pêş de ketiye. Wa sala da jî wisa em jî em jî me jî zêde kurdiya me em bêjin zêde baş nebû bi rastî. Yani çawa baş nebû? Wek îro nebû yani Nûbihar ji me re bû mekteb, ji me teva re bû mekteb. Yani însanê ku em bêjin Nûbiharê de xebitî, Nûbiharê de nivîsîn, ji me teva re bi şiklekî wezîfa me mektebê dîtiye. Ez dixwazim hinekî te bi hûrgiliyan yanî bersiva vê pirsê bide. Dema qedexekirina ji ser kurdî rabû hûn jî wek ji bo kovara Nûbiharê hûn derxin. Hûn çend kes bûn, we çawa serî lê da, ev mesela hanê ji destpêkê de çawa bû? Dikare hinekî vê meselê zelal bikî? Yanî tabî kovara me di meha cotmehê 92 de derketiye, yanî çiriya pêşin 1992 derketiye feqet weşanxana me heft meh berê wê ava bûye. Yanî weşanxane Adarê de ava bûye. Yanî navbera Adar û cotmehê de şeş heft meh heye. Me pêşiyê bi kitêba dest pê kir. Me du heb sê heb kitêbê biçûk çap kirin. Çend kitêb bûn ewana? Wergerên Bedîuzeman bûn. Yanî Mele Seîdê Kurdî bûn. Du heb sê heb kitêbê wî me çap kirin. Di wê navberê de kitêbek di kitêbê di me çap kirin. Piştî wê me 1992 diya de dest bi Ew kê kir? Dest bi kovara Nûbarê kir. Berpirsiyarê me yê giştî wê demê Sebah Qara bû. Ez jî berpirsiyarê nivîsara bûm. Hevalekî din xwediyê wê bû. Paşê em bêjin hinek heval çûn ew bûn. Wê demê berpirsiyarî ser min ma yanî. Yanî destpêkê de 1992 de me miracatî emniyetê kir. Di emniyetê wê çaxê miracat dibû. Niha em bêjin weke em ên niha piştî ku li Tirkiyê Meriv êdî wexta dest bi kovarê dike naş ji emniyetê îznê nasîne. Wê çaxê ji emniyetê meriv îznê nisan. Û gelek zehmet bû tabî wextê gelek belge dixwestin, gelek tişmiştê ew dixwestin, formalîtê wê zêde bûn. Me çû miracatê wan kir, me got em kovarek wisa em dixwazin em derxin. Hemî belge ez çend cara bi şexsen ez çend cara çûme Gayrettepe bû wê çaxê hevalê berê dizanin wê çaxê Gayrettepe ji cîkî gelek zehmet bû çaliyê ew kî ve yanî çûyîn hatina wê me re biçe wê derê meriv jê me re xof digirt di wê nuqtê de. Ez çend cara ji min belge xwestin ez bîzat ez çend cara çûm hatim wê çaxê. Me miracat kir tabî ewana jî zêde salê ewkê de zext didan ser me. Çûyîn hatinê wan hebûn pirs dikirin eva çi ye çima kovar nehat kovar çima we ji me re neşandî filan. Yani wê çaxê em bêjin me piştî ku ev qedexe rabû weşanxane ava bû pêşiyê piştî weşanxanê jî ewk. Kovarek mehane bû, du mehane bû yan jî her sê meha carekê bû. We biryara derxistina kovareke çawa girt? Me kovarek mehane me biryara wê stand. Kovar zaten hetanî heşt neh sala em bêjin weke mehane derket. Piştî wê em bêjin teqrîben du sala me navber dayê û pê wê me kire sê meha carekê. Û heta niha jî sê meha ji 2002 pê ve sê meha carekî diweşe. Wê çaxê kovara Rewşenê jî li Stenbolê derdiket û kovarên kurdî wek tu dizanî yanî divê der û dor in hebana hetanî ku piştgiriya wê dikirin hetanî ku karîbana li ser nigê xwe bisekiniyana. Tê bîra min jî salê notî wextê ku hatim Stenbolê carekê min xwest ez bêm cem we kovarê. Em hatin li devê derî gotin ku sola xwe deyn. Yanî min jî nizanîbû ka mesele çi ye. Divabû em bê sol derbas bin. Ji min re gotin ku hinek li hundir li mêj dikin ji ber wê divê tu bê sol derbas be. Wiha xuya bû ku der û dorên dînî, oldar yanî bi dû kovarê de ne û piştgiriya wê dikin. Tu çi dikarî li ser vê meselê bibêjî? Belê tabî yanî li Tirkiyê zaten meriv dest bi kovarekî em ê jî weşana kurdî bike yanî Li pişt me re derdorek nebe gelek gelek zehmet e. Yanî tenê ya meriv gelek zêde zêde dewlemend bû merivî her mehê fînanse bike ve tiştê xebatê wa ya jî meriv mecbûr e hinek însanê ew ê vê xebatê ji weke lojîstîk ew ê destek bidinê. Yanî em bêjin lê xwedî derkevin, belav bikin, bifiroşin, em bêjin yanî destekê bidine xebatên wiha. Ê me jî tabî derdorek me heye tabî yanî evalê ku em bêjin dest heta niha Piştgirî dane xebata Nûbiharê hene. Evana jî gelemperî jî em bijîn derdorê telebê Bediüzzaman in, yanî ê Mele Seîdê Kurdî ne û vî tarzî em bêjin di hem belav kirine hem firotine hem jî lê xweyî derkeftine yanî weke Cemaeta Zehrayê meriv bêje û heta niha jî ew desteka yanî bi şiklekî em bêjin dewam dike yanî bê ewkê feqet Nûbihar weke xebatekî heta niha hatiye kirin Yanî di bin banê cemaet û fraksiyona de nemaye. Yanî Nûbihar weke xwe em bêjin xweser xebata xwe dewam kiriye heta niha. Yanî viya zaten însanê ku Nûbiharê wexta dike destê xwe dimîne viya zaten. Em bêjin îro gelek însanê cihê cihê gelek ji derdora yanî ne hewce însanê em bêjin dîndar bin. Zaten meqalê meriv nivîsê ku Nûbiharê de dixwîne di wana de jî gelek însanê ku em bêjin eleqa wan Bi cemaet û bi îslamî tune bin jî ew jî di Nûbiharê de dinivîsînin. Yan Nûbihar xebatekî wisa û xweser hatiye heta niha. Yan her çiqas em bêjin ji derdora wê belî be, ji ku derê hatibe, bi kêrê ve eleqa wê hebe, vana hebin jî wekî xebatê xwe em bêjin tiştê ku kiriye yanî xebatek xweser e. Yanî em nikarin bêjin ev der di vir de dinivîsîn û ev der fikrê vê derê di vir de tên gotin û wekî tiştê nayên gotin. Elbete prensîbê me hene, elbete em bêjin tiştê ku em Diecibînin em tiştê ku em bêjin fikrekî me heye, nêrînek me heye. Li wê derdora wê nêrînê bi hemû grûbê Kurdan re, bi hemiya re yanê wiya em qet ferq nakin navbera wan. Bi hemiya re jî têkiliyên me gelek baş in. Em çûyîn hatinê me hene, ew tên diçin, em diçin tên. Ew nûbarê de dinivîsînin û yanî tiştek xebatekî me yê wisa heye yanê her çiqas em bêjin cikî em hatin jî. Ev projeyê Nûbiharê hinekî yanî mirov dikare bê ji du aliyê wê hene. Ji alîkî de we xwest hûn kovarvaniyek yan jî rojnamegeriyeke profesyonel bikin û ji aliyê din ve jî der û dorên oldar yan jî dînî bi dû kovarê de bûn. We çawa dikarîbû her du alî wilo tev ragirtana? Yanî we aliyek nekira qurbana aliyê din? Belê, yanî heta niha zaten eger meriv kovarê xweşîk baş meriv lê binere zaten eva viya yê rehet bibîne. Heta niha em bêjin kesekî li ser me bandor nekiriye vê nuqtê de. Yanî ev em bêjin heta niha yanî yanî 23 sal e ez vî karî dikim. Heta niha em bêjin yanî kesekî carekî du cara belkî mesela meriv bêje yaw em viya wisa bêjin filan tiştekî bêjin wisa carna derî nav hev de merî minaqeşe dike. Hevalê ku em bêjin ne ji derdorek bijî yan hevalê te yê ji Ji derdorek din jî cana vê rexnê li te dikî, cavna dibêje va çima waye tu wa kirî, te wa kiriye filan yanî ne eleh ne hewceyê li ji derdorek be. Tu carî li ser me ew çênebûye. Tu carî. Yanî qet aliyê ew kê de em bêjin em ê çi dosya çêkin, em ê çi nivîsa binivîsînin, em ê kê ew ê kê binivîsîne, ew ê kî nenivîsîne heta niha tiştek wisa li ser me çênebûye temamen bi rastî jî heqeten vîya samîmî dibêjim nûbarê de Tamamen ew kavê me tespît kiriye. Yanî kesekî wisa li ser me bêje ki vî tiştî we çima gotî, we çima negotî tiştek wisa tune ye. Zaten em hesasiyetê hevalê xwe jî dizanin. Yanî em tiştê xwe jî em dizanin. Em jî çunkî em bêjin em jî ji we derdorê hatine. Yanî em bêjin tiştê ku em bêjin ew ê te bêşîne ez nabêjim. Ew ê tiştê ku em bêjin mesela em bibêjin ya derdorek bêşîne nabêjim. Ne ku em bibêjin însan dibêjin min tenê neyişîne. Ez bi xwe fikirem mesela nûbiharê de ez em dibêjim em gere falan derdorê jî neyişînin. Yanî ew ew derdorê ku ne hevalê me ye jî ne bi me re ye jî em pev re ranam rûnabin jî îcabin da. Di bersiva xwe de te behsa cemaetê kir ser der û dorên ku piştgiriya kovarê dikirin û dema cemaet jî tê gotin hinekî yanî ji hêla kesên wek min de mesele Pir şîrove ji vê gotinê re hene gelo rêxistin in, ne rêxistin in, partî ne, ev derdor çi ne? Dikare hinekî vê meselê zelal bike? Yanî ev tabî ev derdor ne ne wek partî ne. Yanî em bêjin wexta navê cemaetê jî tê gotin tabî hinek însanê din jî tê bîra meriv. Ne wî tarz. Yan bêjin mesela îro însanê ku şopa Bedîzaman Mele Seîdê Kurdî dişopînin li Tirkiyê yanî rêda wî riya wî de diçin. Em bêjin teqrîben dora 15 grûb hene. Yani nava grûba da hinek grûbê Kurda hene. Yani Kurd jî mesela em bêjin yanî hesasiyetê wan ê Kurdî hene li ser Kurdî dixwazin bixebitin. Em bêjin mesela Kurdî bi sala tînin ziman. Bi nav wa însana da em bêjin pir cara yani gelek zehmetî eziyet dîtîne ji ber ku van meselana anîne rojevê. Tarzkî wisa yani weke cemaat em bêjin tabî ne bi tarzê terîqetê ye, ne bi tarzê partiyê ye jî. Yani we tarzê ku em bêjin hemû di nas dikin, têne cem hev weke komelek grûb em bêjin yani wî tarzî gere yani derdor meriv bi mana kurdî meriv bêje weke derdor meriv bihesibîne. Ew derdor em bêjin hemû di nas dikin, çûyîn hatinê wan hene, tên cem hev, cana em bêjin li mesela de sohbet mobeta dikin. Bi wî tarzî meriv gere fêm bike. Tabî ne bi tarzê partiyê ne yani vana partî Tiştek tune ye rêxistinê ku em bêjin nav Kurda de hene tedî Kurda em bêjin ne wî tarzî ye. Yanî têkiliyê wan esnektir in. Têkiliyê wan bêtir em bêjin yanî hin ji hin tişta re misamehakar in. Hin tişta rehettir karin qebûl bikin. Yanî weke em bêjin bi şîdet tiştek tu bibêjî tu yê viya bikî û her kes mecbûr in wî tiştî bikin. Ne ne bi tarzê wiha ye. Yanî em bêjin hevaltiya wan û ewka wan pev re heye feqet têkilî hin tişta de dibe ku ji hev û du cihê jî bifikirin û vî tiştê xwe jî nav hev de dibêjin zaten. Dibêjin mesela ez di vî fikrê de Ez beşdarî te nabim ya jî ne. Ne mecbûr in hemî destek bidine partiyekî, partiyek desteka partiyekî bikin. Tiştek wisa jî tune ye. Yani ev derdorê ke em ev dibê ez dibêjim wisa ye. Îcar ji ber ku wisa ye meriv karê xwe me heta niha pir hetî kiriye yani di vê nuqtê de. Yani kesekî em bêjin wisa bi zorê zext bû ew bêjin hûn ê vî tiştî bikin û eva tiştan ji we dixwazin tiştek wisa nine nine. Yani zaten em jî ji ber ku va hesasiyeta dizanin Heta niha mesela hevalê ku em bêjin hevalê hevaltiya te dike meriv bi gotina û meriv kirinê xwe jî wan nayişîne zaten. Em ji vana jî em dîqet dikin tabî nuqta Lê tiştekî din jî heye mesela ev eger em bêjin min dixwest ser nas bikim çima yanî taybetiya Bedîuzzeman Seîdê Mele Seîdê Kurdî yan jî Norsî wego tê gotin. Taybetiya wî çi yî yanî bi taybetî jî mesela Gelek êgo fikra wî dişopînin, hinek eleqa wan, hinek de li dor eleqa wan bi kurdayetiyê ve tune yanî. Li vê derê hinekî taybetiya we çi ye? Ez peyva derûdor bi kar, derûdorên nûbiharê mesela taybetiya gelo kurdewarî we ji kesê din cuda dike, zimanê kurdî yan jî mesele ji wilo kûrtir e? Yanî tabî em bêjin ji ber ku em ben Bedîuzzeman ji Kurdistanê derketiye. Em bêjin hetanî 1925 li Kurdistanê maye. Gelek cara çûye hatiye Stenbolê dewra Osmanî de taleba em bêjin heqê Kurda kiriye ji Sultan Abdulhamîd û ji dewleta Osmanî. Di vê mijarê de gelek em bêjin meqalê wî hene û nivîsandinê wî hene û bi gelek derdorê Kurda re wê çaxê têkiliyê wî hebûne. Piştî ku serhildana Şêx Seîd Efendî em bêjin 25 pê ve wî sirgûnî welatê Rojava dikin yanî Rojava dikin. 1960 de wefat dike. 35 sala qet nikare vegere welatê xwe. Nav wî 35 sala de em bêjin tim bin kontrolê de bûye, derdora wî de em bêjin tim taqîbatê de bûye, ya di hepsê de bûye, ya di mehkemeyê de bûye. Yanî tu carî meriv nikare bibêje kî Bedîzaman 35 sala rehet wisa ew kî de maye. Yanî eger cîkî mabe jî tim û tim ew taqîb kirine. Di vê nuqtê de Bedîzaman meriv heyata wî mêze dike, jiyana wî mêze dike însanê ku em bêjin pê re rabûne rûniştine, Bedîzaman dewr dewr dîtiye. Mesela dewra Abdulhamîd dîtiye îstîbdad e, dewra meşrûtiyetê dîtiye, dewra cumhuriyetê dîtiye, dewra em bêjin pirpartîtiya Cumhuriyeta Tirkî dîtiye. Di her dewrê de helwestek nîşan daye. Her helwestek wî em bêjin meriv dibê qay jê însanek jê derdikeve. Ne wisa ye esas. Esas ew yek însan e. Yani bifikir em bêjin zivistanê paltol xwe kiriye, em bêjin havînê ew tişta ji xwe derxistiye. Yani meriv gere wisa bifikire. Yani li gor rewşê û li gor demê helwestek nîşan daye. Îcar Ji ber ku zêde kûr e, em bêjin zêde dewra de jiyaye, ew kiriye, di gelekî însan her her însankî alîkî wî ji xwe re girtiye. Ji ber vê hinek tiştê wî mesela em bibêjin takîpçiyê wî yanî yekî rêya wî da dimeşin teqrîben 15 cemaeta zêdetir hene mesela. Ê me tabî Bedîzaman mesela kurdî jî em bêjin dewrê pêşî da pir aniye ziman yani di vî warî de maqalê wî belî ne zaten. Ew fikra xwe digel ku 35 sala em bêjin sirgûnê da maye, 35 salê ew kê da jî meriv can li heyata wî mêze dike, di meqaleyê wî da meriv wî fikra wî ya berê jî cana dibîne. Heta gelek cara dibîne, tu mêze dikî canna dere dema xwe ya berê, wî dema xwe ya berê da dibê va tişta min wisa got û ez carek din dibêjim dibêje. Tiştê wisa hene yanê. Yanê meriv xuya ye kî ji wê fikra xwe û ku em bêjin wê salê berê da digot dev jê bernedaye. Îcar ême em tabî li Tirkiyê sîstema ku em bêjin cumhuriyet ava bû, înkara Kurda bû, înkara zimanê Kurdî bû, hebûna Kurda hat înkarkirin, zilm û tade û zextên mezin li Kurda hatin kirin. Di nava evaya vê vê zilmê em bêjin vê înkara asîmîlasyona ku nav însana de dibû, li ser Mislimana jî, li ser Nurjiya jî, li ser telebê Bedîzaman jî tesîrek zêde kir. Yanî em bêjin ew însanan jî bi çavê rejîmê, bi gotinê rejîmê hereket kirin. Evaya jî tabî gelek însan eciz kirin. Yanî em bêjin xisûsen taybetî Kurdê ku di nav em bêjin cemaetên Bedîzaman de diman, ew tiştê ku înkara ku Kurda dihat kirin, vana jî ew red dikirin. Em bêjin Bedîzaman ji ku derê hatiye, Ew bile nedigotin. Yanî digotin em bêjin mesela dixwestin ku Bedîzaman însanekî mesela ji wî wî kurdbûnê Têkiliya Kurdistanê bi Kurdan tune ye. Ji kurdbûniyê qut kin, ji kurda qut kin, em ê ziman qurt kin. Tiştek wisa bû tabî. Yanî Bedîzaman di vê nuqteyê de em bêjin îtiraz bûne. Yanî Bedîzaman va tiştana jî anîne ziman. Yanî erê Bedîzaman însanekî piralî ye. Gelek tiştê wî ew kene. Di van nuqteya de meriv dikare yanî bibêje ku Bedîzaman ew mesela kurda heta mirina xwe jî bi şiklekî tim û tim aniye rojevê. Yanî ji dewra Menderes re, Bayar re salê 1950 de mektûbek nivîsîne, nameyek nivîsîne meriv dibîne di vana de ew fikra wî heye. Belê. Di pêvajoya nûbiharê de te behsa du sal ji rawestandinê kir. Yanî hinekî ew navbera hanê çima we daye û çima sekinîn? Yanî ew wê demê tabî niha em bêjin nûbihar weke kovar em bêjin her çiqas yanî em bêjin weke em bêjin yanî derdorek wî hebe jî ev derdora wî derdorekî dewlemend nine. Yanî bi rastî jî gelekî wê em bêjin telebe ne însanê em bêjin yanî ticarê ew tune ne. Di vê nuqteyê de em bêjin salê hezar û du hezarî de krîzeke li Tirkiyeyê dest pê kir. Yanî Ew krîzeke aboriyê dest pê kir. Ew der dema di wê demê de gelek şîrketa îflas kirin, nikaribûn ticareta xwe bimeşînin. Ev vê ew vê krîzê li Nûbiharê jî tesîr kir. Yanî 2002 ya de wê navberê de me weke kovar me dernexist wê demê. Yanî ji krîza dewra Çîller de va krîzek aboriyê hebû. Me jî wê çaxê du sala me weşana xwe rawestand. Û piştî wê heta niha dewam dike. Dewam dike. Yanî heta niha ji viya nûbihar yanî em bêjin ji derdorekî ku em bêjin mesela em bêjin belediyê welat ê Kurdistanê, em bêjin Başûr, ji dewleta Tirkiyê, Wezareta Çandiyê heta niha me tu alîkarî nestandiye. Temamen bi ser îmkanê xwe me heta niha ev kara meşandiye. Ev jî tabî zehmet e. Wa sala de bêtir zehmet bû. Yanî. Û çend daneyan çend nusxeyan çap dikin, belav dikin? Ê wele niha va salên dawîn em Şeş, heft, carna heşt hezar jî em çap dikin. Yanî yanî em bêjin ji şeşa kêmtir nabe yanî. Berê çawa bû niha çawa ye? Dest destpêkê de salê norî de me jimarê xwe jimara ewil 5000 çap kir. Jimara pê wê 4000 me çap kir. Jimarê din me 3000 çap kir. Hat demê heta hezar û du hezarî, 2500, 2000 me çap dikir. Piştî ku me dest bi sê meha carekî dest pê kir, em bêjin 2002 pê ve, ji 5000 a daneketiye. Me 5000 çap kiriye û ew heta niha jî 5000 a kêmtir nebûye. Em niha şeşa hefta em çap dikin. Yanî havînê hezarekî dadikeve, zivistanê em bêjin hezarekî zêde em çap dikin. Bi vî tarzî. Yanî ji şeşa kêmtir em çap nakin yanî. Yanî ev dora 23 sal in di kovarê de hema dikaribê ji hejmar bi hejmar tê di dinivîsîne û wiha dema ku em ê yanî ji bo bernameyê jî me xwest em te bikin mêvan yekem tiştê ku hat bala min yanî pirsek bi vî rengî bû gelo çima heta niha mesele pirtûkek wî wek 23 sal ji kovarvaniyê yan jî rojnamegeriyê tune yî. Tu heta niha tunebûna mesele berhemek çapkirî heger berhevkirina gotara ba jî niha zêdî cildekî niha derketiba li cem te. Çima tiştekî wiha te nekir? Belê wala nivîsê xwe jî ez berev bikim ew ê kitêbek jê derkeve tabî. Tabî yanî eva tabî rewşa rewşa min tabî piçekî zehmet e di aliyê weşangeriyê de. Ez karê kovarê ez temamen wexta xwe her wet her tiştê xwe didime kovar û weşanên kurdî weşanên me yanî weşanên Nûbiharê. Em gelek pirtûka çap dikin û kovarê jî tabî sê meha carekî yanî derdixin. Hemî wexta min van derbas dibe. Ez kovarê meşgul dibim û kitêbê ku tên ewan dixwînim rast dikim, redakta ewan dikin, em ji çapê re amade dikin. Temamî wexta min ji van re derbas dibe. Tu kitêbê her kesî ji wan re amade dikî, çap dikî lê ji bo xwe dema te tune. Yanî projeyê min hene mêjiyê min de. Tabî ez dixwazim. Hin tişta binivsînim, hin tişt hene ku mesela ser bixebitim, hin mijar hene û ez bawer im jî ez bixebitim ez ê tiştê başî bikim. Yanî çimkî ew mijarê ku ez difikirim niha mesela hin ser nehatiniye xebitandin û mêjiyê min de jî heye û ez vê mijara wan mijara de jî dizanim wisa ez bawer im û feqet min firset nedî ku ev firset hebe yanî rojekî yek ji min re bêje hema tu vî karî çend meha here ser vî mijarê bixebite ez ê di wan mijara de Te got mijar lê wek mînak dikarî me zelal bike hinek ya tu jî tu li xwe mikur nayê niha tu naxwazî. Ew mijarana min ew kirine niha not mota niştînim carna me tabî nax nikarim bixebitim yanî ji aliyê ew kêve yanî heta niha Nûbiharê de û weşanxanekî me yê deh ye Kent Işıklarî di wana de teqrîben dora 240 kitêb me çap kirine. 129, 130 jimar me kovar çap kiriye feqet me hê kitêbekî nenivîsiye tabî. Pirsek din jî hebû yanî ev mesele dema miro li rojnamevanên ê ku bi kurdî kar kirine dineri yan jî kesê ku bi zimanê kurdî ve mijûl e gelekî kêm rojnamevan tên dîtin ku karê rojnamegeriyê kirine bê ku Yanî serî li edebiyatê bidin yan jî berê xwe bidin nivîsandina romanê yan çîrokê yan helbestê yan wiha. Ji bo te ev mesele çawa bû? Rojekê ji roja neket bala te tu yanî berê xwe bidi edebiyatê tiştekî binivîsîne? Yanî tabî ev tişt qabiliyet in yanî însan her kes nikare em bêjin ji xwe re xeyala çêk û tişta derxe yanî ev tiştekî Yanî gere di huner di hevîrê însan de ew tişta hebe însan binivîsîne. Ez dibêjim mesela çîroka dixwînim, romana dixwînim, şîira helbesta dixwînim. Yanî kêfa min gelek ji wan re tê. Ema me her kes nikare şîir û em bêjin çîrok û romana binivîsîne. Ev hunerekî ev hunera gere di hevîrê însan de hebe. Ez bi xwe dibêjim her min re tune ye ew tişta. Em ama tiştê lêkolînî ez dikim yanî ema wî warî de biçekî Ez dikarim tişta derxim ortê. Ji ber ku tu ji romannivîsekî dipirsi tu neri destpêka wî helbest heye, çîroknivîs wilo, rojnameger wilo. Lê dema me ev pirs te kir yekser te got me dest bi yanî derxistina Nûbiharê kir. Ji ber vê hinekî wilo bala min kişand vê meselê. Belê çawa min fehm nekir. Min got dema merov vê pirsê ji kê dike tim dibêje bi helbestê dest pê kir û dû re çû Karê din kir yanî roman nivîsand yan jî kovar derxist û lê dema me ev pirs tişte kir te yekser got got me dest bi derxistina kovara Nûbiharê kir. Ji ber vê wilo bala min kişand yanî got te berî wê ti tiştê din neceriba tenê karê rojnamegerî yan jî. Belê karê rojnamegeriyê min kiriye min çar sala me li vê derê tabî xwendiye ji wê Rojnamegerî min kiriye. Ê tabî wextê em ê zarokiyê de di dema biçûkiyê de hine her însan tişt mişta dinivîsîne. Her însan miheqeq tiştê wî hene. Feqet em bêjin yanî ew tiştana meriv datîne aliyekî û zaten wana dema ecemîtiyê ne hin tiştê wisa miheqeq însanê ku em bêjin nivîskariyê bike bi şiklekî beriya wî jî hin tişt hene. Yanî bivê nevê hene. Ê min jî hebûn tabî ama vana tabî em bêjin şertê me zêde ku em bêjin meriv xwe pêş da bibe piştî ku em hatin vê derê yanî me hinek tişt pêş da bin yan di welat da şertê welat gelek zehmet bûn yanî ewa derba 12 îlonê hatibû kes keskî nikarîbû tiştek bikira yanî di welat me nikarîbû tiştê weşanê kurdî taqîb bikira zaten tune bûn jî û qedexe bûn jî yanî em bêjin bi ti awayî em bêjin Ne radyoyên tenê radyoyê Yerîwanê û Bexdayê carna me re dikarîbû guhdarî bikira. Televîzyon tişkî jî tune bû. Kitêb, rojname jî zaten yanî di şertên ku li welatê Kurdistanê di wa şertê salê heştêyî de me re nikarîbû tiştekî jî bikira zaten. Piştekî Îstanbulê em hatin Îstanbulê ev eva tiştana pêşiya me vebû. Yanî meriv dikare êdî bajarê metropolê de hinek însan rehettir dikarin hin tişta bikin û li pê bigerin û bibînin. Ê me jî wisa çêbû ji me re yanî. Wek xwedî û berpirsyarê giştî yanî ê Nûbiharê pirsek di bala min de bû yanî ji ber ez yek ji xwendevanê Nûbiharê me yanî dişopînim lê min tim wilo pirsek bi vî rengî di bala min de bû yanî kovarek wiha bi rêk û pêk derdikeve lê tim merov dikare bêje wilo di astekê de wilo derdiket. Yanî xur û bi kurdî û bi vî rengê hanê heta niha ajot. Her kovarek mesela heger em bêjin konsepta kovara Nûbiharê dema ku ev kovar derxist yan jî vê dawiyê heger em bêjin yek du do sisê armancê me ev in yan jî konsepta me ev e yan jî em dixwazin vê van xalan di vê projeyê xwe de hinekî pêş ve bibin wê ew pileyên hanê çi bin yanî ji bo vê kovarê ji bo. Yanî konsepta Nûbiharê çi bû bêtir wextê we berê xwe da vî karî? Dikarî ji min re destnîşan bikî yek, do, sê ev bû? Belê yanî destpêkê de dema ku Nûbihar me ava kiriye me jê re mesela çend prensîp tayîn kirine tabî. Yanî em bêjin em pêşî pêşî destpêkê de jî te behs kir em derdor ji derdorekî îslamî tên. Yanî em bêjin yanî îslamî tabî îslamî ku em bi yanî wisa em bi Yani nûbiharê de jî zaten hûn meriv dibîne. Feqet ne tiştekî wisa em bêjin tund û ewk nine. Yani ji her derî re vekirî, ji diyalogê re vekirî, musahmakar her tişta de meriv kare pev re rabirûne. Bi wî tarzî bawerîkî me heye. Em bêjin nûbiharê de em yekem tişt mesela li tiştê ku li aqîda me, li baweriya me heqaret bike Wî tiştî em naweşînin yanî nayê weşin naşin di me re wisa yek yek tişt ew e. Ê dudiya jî mesela du tişt in yanî wan bêjin ê dudiya jî eger nivîsekî li derdorê Kurda û partiyê Kurda rêxistinê Kurda rexne bike em bêjin heqaretê lê bike nivîsê wî şiklî jî em naweşînin heta na jî me neweşandine. Gelek tiştê wan bêjin mesela ya radibe yek davêje yekî em nivîsê wî şiklî naweşînin. Yanî em li ser prensîbê umûmî disekinin. Em bêjin dibêje carna em bêjin fikrekî rexne bike, bila nav nebêje, bila tiştekî îma neke, çi dibêje bila bibêje. Yanî weke grûbekî rexne bike û heqaretê lê bike. Em wan nivîsa naweşînin û nivîsê ku em bêjin li aqîda me em bêjin heqaretê bike, em wî şiklî em naweşînin. Va du prensîbana heta niha me nûbarê de parastine ez bawer im. Û wekî dijî destpêka nûbarê em ê weke Rediye ye yanê ji ewkê re. Ji sîstema ku rejîma ku înkar û asîmîlasyonê dike rediye ye. Em bêjin ji îslamî di derdorê îslamî de weke dengekî ewk e. Dengekî em bêjin yanê ku xwe mesûl dîtiye û berpirsyar dîtiye. Ewî dengî gotiye ku ez ê ez ji derdorekî îslamî têm ama ez ê rabim vî tiştî bikim. Yanî weke me em bêjin me helwestek nîşan daye. Yanî derketina Nûbiharê li hemberî wê zilmê, li hemberî wê neheqiyê, li hemberî wê asîmîlasyonê înkarê helwesteke esas derketina wê. Bi wê ew helwesta pêş di pêşerojê de me xwestiye ku em bi zimanê kurdî edebiyatek û em bêjin zimanekî ku em bêjin standard bi wî zimanî em bêjin edebiyatê bibêjin, şêra bibêjin, îslamê bibêjin, baweriya xwe bînin ziman. Yanî eger kurdê me em bêjin tiştê pêşerojê de ew ê tiştekî bikin, ew ê gudariya tiştekî bikin, bila bi zimanê xwe gudariya em bêjin dînê xwe û edebiyata xwe û zimanê xwe û kultura xwe bikin. Bi wî tarzî yanî me xwestiye ku em edebiyatekî bi derdora xwe de em bêjin qet nebe. Yanî çunkî her kes derdora xwe re xîtabekî dike. Yanî em bêjin hinek tişt hene mesela derdora filan partiyê û derdora filan ekîbê û filan fraksiyonê ji hev cihê ne carna. Yanî em bêjin ew însanê ku li derketina Nûbiharê xwedî derketine û Nûbihar em bêjin heta niha nav wan de belav bûne. Nûbihar çi dike li Nûbiharê mize dikin. Yanî li gor Nûbihar meriv dikare bibêje kî li ser hereketê wan, li ser gotinê wan, li ser xebata wan û helwesta wan a pêşerojê tesîreke çêdike. Yanî niha mesela gelek însan hene em bêjin wexta Nûbiharê de tiştek tê nivîsandin bibê nebê li ser wan tesîrek wê çêdibe. Ev tişta jî ew nifşê ku meriv dibêje divê em nifşê filan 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 kovarê weke nifş meriv kare bibêje nifşek Nûbiharê heye. Îro bi Nûbiharê dest pê kiriye, bi Nûbiharê em bêjin bûye nivîskar, nivîseyî derketine û paşê jî em bêjin bi nivîs ew ew însanê ku bi nivîskariyê dest pê kiriye kitêbê wî derketine. Gelek hevalê wisa di nav me de hene. Yanî Nûbiharê xwestiye ku li hemberî wê înkar û ewkê weke helwest derkeve û wî zimanî muhafeze bike û heta îmkanê wê hebin wî zimanî di nav derdora xwe û nav kurda de û nav çiqa bigihêje ku derê belav bike. Belê. Min dixwest ez pirsa weşanên Nûbiharê bikim. Di vê dema daw yanî ne di vê dema ji xwe te behsa weşanxanê kir got ji destpêkê de lê di vê dema dawiyê de yanî We dest bi weşandina pirtûkan kir. Tu dikarî hinekî li ser vê meselê yanî ji me re zelal bike bê ka çi hatiye kirin, wê çi hîn bê kirin? Belê. Wek bi destpêkê de jî got yanî dest Nûbihar weş wek weşexane Adarê de ava bûye. Yanî heta 92 de piştî ku şeş heft meh şûnda kovar derket weşangeriya me Ket rêza dudiya em bêjin kovar derket pêş. Feqet va salên dawîn yanî piştî 2002 pê ve care din me desta dest bi sê meha carekî bi kovar dest bi kovarê kir. Ji wê demê pê ve me giranî da ser pirtûka jî. Niha heta niha em bêjin bi nav bi navê hem bi navê Nûbiharê hem bi navê Kent Şiqlarî em di heb weşanxana de em kitêbên kitêbê xwe derdixin. Teqrîben reqamê nizanim ji dora 230-40 kitêb heta niha me her di weşanxana de me çap kirine. Bêtir kitêbê çilo hûn yanî kitêbê ê edebiyata klasîk in, ê klasîkên kurdî ne, yên şîroveyê ne. Taybetmendiya pirtûkên ku ji weşanên Nûbiharê derdikevin çi ye? Niha heta niha me tabî weke klasîk, wek rêza folklorê Me kitêb çap kirine. Yanî mesela klasîkê me gelek bi awakî baş em çap dikin. Em bêjin dora 17 18 hev me çap kirine. Heta niha çend çar pênc êdî ji destê me de hane ê kevn in. Yanî klasîkê kurdî em wana jî em ê çap bikin. Di rêza folklorê de me hinek kitêb çap kirine. Em bêjin kitêbê dînî li cem me gelek hatine çap kirin. Mesela em bêjin tefsîrek me çap kiriye şeş cilde her cildek wî teqrîben 700 sayfe tamamen kurdî ye û Tefsîra Quranê ya. Quranê belê yanî ew tefsîra cara yanî verger jî nine yanî rasterast bi kurdî hatiye nivîsandin. Seydakî me nivîsiye yanî nahî ji li heyatê ye seyda. Navê wî çi ye? Mele Mihemedê Şoşkî yanî teqrîben 50 sal dora Agiriyê Miderîstî kiriye. Niha salê wî nêz nêzîkî nodî ye û şeş cild bi kurdî temamen nivîsiye. Me ew çap kiriye. Me Riyaz Salihîn kitêbekî mesela em bêjin 1050 sehfeye me çap kiriye. Em bêjin gelek kitêbê wisa hene, kitêbên bi hecmê xwe jî mezin in esas. Wekî din em bêjin kitêbê bi herfên erebî em çap dikin. Ew jî ew jî teqrîben dora 20 25 kitêb me çap kirine bi zimanê kurdî bi herfê erebî. Ew jî xitabî medreseyê me dikin. Yanî medres li welatê me Kurdistanê hê jî Medrese hene, medrese hîn li dar in. Çi medrese ne? Medreseyê Kurdistanê, medreseyê ku ku mesela îro ê melayên me yên Kurdistanê yanî weke hucrik in em bêjin. Heta niha hene li Kurdistanê hucreyê gelek in. Û hucreyê feqa û ê Belê belê gelek in. Tabî gelek in. Yani tişkî bêjim kitêbê ku bi herfê erebî tên çapkirin hinek jî yê latînî bêtin tê firotin ve ya ji kes nizane. Ez jî nû dibihîzim, nizanim Gelek mesela em bêjin, ez tişkî bêjim mesela Mewlûda Melayê Bateyî ez bêjim bi milyonan hatî çapkirin kes bawer nake heta niha. Cara yekem Ahmed Ramîz çap kiriye heta 1913 de em bêjin li Stenbolê. Heta niha însanê wan însanê ku eleqa wan bi kurdî tune be jî çap dikin vêya. Yanî bi milyonan ez bêjim çap bûye û hûn bawer bikin. Mem û Zîn me bi erebî çap kiriye herfê erebî, Melayê Zîrî me bi herfê erebî çap kiriye. Me mewlûd çap kiriye. Mesela mewlûdekî me tenê çêkiriye mewlûdek. Melûdek me çêkiriye cild e bi cild e. Melayê fiyetê wê jî biha ye yanî. Me ya melayê Bateyî ez bêjim çiqas me hat firotiye û belkî 10,000 teqrîben 10,000 me firotiye heta niha. Baş dikare hinekî Hema behsa kitêbekî latînî tê firotin ew xweş nake. Dikare hinekî behsa van medresa bike û çi yanî te dît ew medrese li her derê Kurdistanê hebûn hetanî Salê em bêjin 50 jî yan jî şêstî. Amûdê jî hebûn mesela. Belê hucrê feqa li Amûdê ê Mela hebûna, eqîda îmanê tê dixwendin, ê xanî tê dixwendin, kitêbê nehw, sirfê û imlayê wan tê dixwend lê ji salê şêstî û vir de ez bawer dikim li wan dera nemane. Na, na, hene. Lê ev ev gotina tu behsa yê dikî, tu behsa niha dikî. Belê, belê ez niha bibêjim 5000 tu bê 10,000 feqî hene îro. 5000 rehet hene li welat. 5000 hema li Tilo tenê 1000 heb zêdetir hene. Li Tilo hene, li Norşînê hene, li Oxînê hene, li dora gundê Diyarbekirê hene, li gund dora Urfayê hene, li Stenbolê hene. Hene yani medrese tabî ne bi tarzî em bêjin bînakî çêkirin û tê de rûdinin wisa weke em bêjin dibistan ne wî tarzî ye. Weke daîre em bêjin heft heb feqî, deh feqî tê de hene, sê qate 20 feqî tê de hene bi wî tarzî ye. Û bi usûla em bêjin welatê me Kurdistanê usûla berê melayê me wê dersa wan didin didin. Ew feqiyane tabî wek berê jî yanî hê hê jî hene va salê dawîn de zêdetir jî bûne va salê dawîn de. Evana da tiştê ku kitêbê klasîk têne xwendin. Kitêbê klasîk em bêjin mesela Nûbarê dixwînin, Nehcul Enamê dixwînin weke kitêba rêzê yanî ders kitab der kitêba dersê ye vana evana. Îca di vira de em bêjin berê tedî melayê me na wexta dersa feqiya didan kitêb erebî bana jî Bi kurdî ji wan re şîrove dikirin, bi kurdî digotin û ji ber vê însanê ku em bêjin ne kurd bana jî kurdî hîn dibû. Ez gelek însanan nas dikim, eleqa wan tirk in, dibe ji ber ku medreseyê de xwendine, di medreseyê Kurdistanê de mane salê berê de, niha kurdî dizanin. Tirk in, tirk in, kurd yanî kesî cara kêm însan hene ku mesela tirk bin û kurdî bizanibin. Yanî çûne li wê derê em bêjin deh sala xwendiye, pênc sala xwendiye, seydayê wî jê re bi kurdî şîrove kiriye ew tişta û kurdî hîn bûye. Min ê pirsa ziman û rastnivîsînê kiriba. Yanî mesela der û dorên ê li bakur ê kurda ku weşan dikirin bêtir der û dorên. Siyasî bû, ev tevgera siyasî ya Kurdê Bakur û dezgehên wan û saziyên wan tim behsa mesele Celadet Bedirxan wek lêveger ji xwe re dikirin û hewarê û nizanim çawa. Yanî hinekî kêm zêde hayê wan ji hev hebû ev dezgehê. Tin me ji bo Nûbiharê behsa der û dorên îslamî kir, der û dorên din kir ku hinekî yanî ne ji wan der û dore taybetiya Nûbiharê jî hinekî di vir de ye. Ji hêla zimên û rastnivîsînê ve we û van dezgehên Kurda yê li Bakur ê ku bêtir siyasî bûn ro hayê we ji hevdû hebû we heman rast nivîsîn bi kar tanî wen jî mesela Celadet Bedirxan û Hewarê li cem we mesele çawa dimeşiya we di nav xwe de li ser pirsgirêkê rastnivîsîna Kurdî çawa çareser dikirin? Yanî destpêka me Nûbiharê de jî zaten me wisa qerar daye ku em ji derdorê Kurda û ser îmlayê ser rêziman em ji van qet cihê nebin. Yanî ew çawa em bêjin rêyekî çawa didin ber xwe em ê jî bi wan re bi îtîfaq wisa em ê hereket bikin. Me wisa hereket kiriye. Eger rexnê me hebin tabî hinek tabî ji uslûba me ji gotinê me xuya ye ku em bêjin ku derê em tên em behsa çi tiştî dikin. Carna tabîrên îslamî tabîrên tiştê ku em bêjin Li cem me tên nivîsan tên gotin, di vana di kovarê me de kitêbê me de derbas dibin. Feqet aliyê îmlayê de em ji bi derdorê Kurda re têkiliya me tim û tim hebûye. Salên nodî de jî zaten wexta em bêjin derdorê Kurda dest bi weşangeriyê kirin. Em bi wan re me hereket kir û gelek cara em hatin cem hev. Me pev re em bêjin ser rêziman, li ser ziman û li ser em bêjin awayê nivîsandinê me qerarên hevbişk yanî pera em bi şîrkatî me ev kara em bêjin bi biryar standine û biryara li wa biryara em xwedî derketin. Em jî em bêjin em ê vî şiklî binivîsînin. Me wisa qerar da û ew ew biryara me me pêk danî yanî û heta niha jî em pêk tînin. Îja ji ber vê em bêjin yanî gelek cara wê demê salên nodî de hinek weşanxane û kovar hebûn. Em dihatin cem hev li ser ziman yanî me biryarê pev ra dida û me biryarê ku em ê bi çi şiklî binivîsînin Me me jî ew yani em ji wî ewkî neqetiyane tu carî. Feqet tabî usluba me rexnê me hebûne jî ji ber ku em bêjin em xîtabî gelekî dikin ew gel gel da digel gere ji her tişt her însanê ku radibin kurdî dinivîsînin gerek eynî elfabê bikar bînin. Rast e. Ne ku rexnê me lê tune, rexnê me hene. Bîr û baweriyê dînî bin, siyasî bin, cuda ne lê dawiya dawî Elfabe yek e yani. mileteke, elfabeyeke, Ez ê behsa tiştekî bikim, ê behsa tiştekî din bike ama eynî elfabê gerek em bikar bînin. Belê, ma ku ez pirsa niha di nav destê we de yan ji weşanên Nûbiharê çi heye çi tune, ji bo Nûbiharê tiştekî taybet heye tune ye, li ber destê we niha çi heye ji bo dema bê, dema nêzîk? Belê, wan de ne çend heb pirtûk destê me de hene, yanî wek min got çend heb em bêjin klasîk hene em ê wana çap bikin, niha amadeyiya wan em dikin. Û em bêjin her zaten ji ma re Nûbiharê niha li pêşiya me ye, em ji ma re dawîn em niha wê jî amade dikin. Kovarekî me yê de heye Nûbihar Akademî û kovarek bi hekem e. Cara yekem Tirkiyê çap bûye bi kurdî. Yanî bi zaraveyê kurdî hemî em bêjin soranî, zazakî, kurmancî çi çi zimanî were em wî şiklî em datînin û îngilîzî gotarên ku ji hekema derbas dibin. Ji mala wî ya duduya niha em amade dikin. Çi hişt ku hûn bifikirin tiştekî wiha bikin, pêdiviya wê çi bû gelo? Yanî kovarên bi hekem di hem di gelek zimana heye, bi tirkî jî, bi erebî zimanê îngilîzî gelek dinyayê kovarên wisa hene. Ev valayiyek bû yanî li gor qenaata me. Me got pira kurdî jî meqaleyên îlmî û akademîk bên nivîsandin û vana ji hekema û ji hinek însana derbas bibin, însanê akademîsyen û derbas bin piştî bên weşandin. Yani her çiqas niha dûbarê de jî dana meqaleyê akademîk hene feqet ne hek kovereke bi hakem e. Îcar ji ber wê ew valayê hebû me got wê valayê em dagirin. Ew hevalê ku em ê jî vî karê dikin jî ez bi xwe ez nakim yani hevalê din dikin. Hevalê ku di zanîngeha Artuqiyê de Hevalên me hene wana edîtoriya vî kovarê dikin. Tenê em ji wan re alîkariyê dikin ji bo çapê û ji bo çapê amadekirina çapê. Ewana wî edîtoriya vê kovarê dikin. Belê, bi hêviya berdewamî û serkeftinê. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê Silêman û cara yekê yanî tu mêvanê me yî û ez bawer dikim wê ne cara dawiyê be. Belê, ez ê naçim televîzyona ama ser çavan. Gelek spas ji bo hatina te. Ser çavê. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.